Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Roj em ê rohniyê bavêjin li ser berhemek nû hunermendê Kurd Ziyad Hiso stranek bi navê Newroz derxistiye. Bêhtir agahî em ê jê nas bikin bi riya telîfonê û ê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Newroz bûka salê ye. Newroz Newroz Newrozê. Li heyva darê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Çavê me hemyalê ye. Newroz Newroz Newrozê. Cejna Kurdistanê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Newroz bûka salê ye. Newroz Newroz Newrozê. Li heyva darê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Çavê me hemyalê ye. Newroz Newroz Newrozê. Cejna Kurdistanê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Belê niha jî hunermend Ziyad Hiso bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş mamoste Ziyad. Dem baş û sibeha we bi xêr, rêz û silav ji bo we, gelek spas. Rêz û silav ji bo te û sibeha te xweş be û Newroza te pîroz be. Destpêkê di mamoste Ziyad em û xelk nas bikin di derbarê vê berhemê ji kengî te li ser amadekariyên wê kar dike, gotin û awaza wê kê çêkiriye? Gelek spas. Îda we jî pîroz bê li we û li karmendê Bûyer FM her wiha li tevaya cîhanê Kurd û Kurdistanê. Ev stran bi hewerke ev şixulê sê çar heyva ye me tê de kar kir ez û çend hevalên min. Me xwest em îsal stranekê li ser Newrozê bidin diyarîkirin ji bo miletê me. Belê. Çima te xwest îsal te stranekê li ser Newrozê derxîne mamoste Ziyad? Îsal taybetmendiya wê heye, Newroz îsal cuda ye, kêfa milet li cih e, milet bûye yek rêz, bûye yek dil, yek parçe. Ew sînor di nav me de nemane, milet kêfxweş e ji ber wê yekê em me xwest em îsal tiştekî cuda û piçekî bi rengê Kurdî bidin diyarîkirin. Belê. Niha em grûpa kar jî nas bikin, mamoste Ziyad yên ku li ser Kar kirine, tomarkirin, mix û mastering, her wiha belavkirina muzîkê. Rast e, ew jî giring e. Ma ne dizanî heta stranek çêdibe gelek kar jêr divê, gelek alîkarî û kar û li studya li dera. Ê bo gotin û awaz nivîsandin dostekî min e hunermend e Xeyrî Pêşîmam. Her wiha me em çûne cihekî gelek xweş bû, locationek baş bû, Şilêr location, alîkariya keç û xort na jî bi cilê rengereng û neqişandî folklorî ewan jî alîkariya me kir û xwestin ku beşdarî klîpê bibin. Vîdeo Armanc Şêran girt, mix û mastering jî Studya Diyar Xello bû ji min ew stran çêkir û montaja wê jî kekê Aras Vîdyo Diljar alîkar bû montaj kir. Yanî wilo bi rengekî me geleka tê de alîkar. Baş bû. Heta Belê. ev klîp. Belê. Mamoste Ziyad dengê min tê te? Belê dengê te tê. Baş e. Niha bi vê berhemê berhemên te yên taybet nêzî çend in yên te taybet? Berhem. Belê. Taybet yan ê min awaz û û helbestê wan nivîsandine her wiha ê dost na jî daye min me awaz kiriye. Dor dehane. Aha. Baş e niha mamoste gelo wê ahengên te hebin di vê Newroza îsal de? Newroza îsal ez ê beşdarî sê ahengê Newrozê bibim. Hûn zanin li welatê Ewropa ne wek welat in. Yanî 21 mehê rast e. Bes 21 mehê her kes nikare di wê rojê çêkê. Newrozin de hene, cîn de hene ji bo ku nekevin ber hev hinek 20 çêdikin. Wek îsal 20 ez ê li Elmanya bim Hêrnê. 21 ew jî li Elmanyayê Recklinghausen. 22 ez ê herim Dubey yanî ez ê herim Îmarat. Newroz li wir e. Civaka Kurdî li wir jî heye ewan jî her sal Newrozê li dar dixin. Îsal ez ê beşdarî wir bibim. Baş. Niha tu çawa coşa Newrozê îsal li derve dibîne? Revenda Kurdî çawa îsal bi coşekî çawa dixwazin Newroza xwe pîroz bikin? Û rewşa ahengên hunerî ji bo Newrozê tu çawa dibînî li wê derê? Li vê derê li diasporayê li welatê xerîbiyê li her welatekî û her bajarekî Newrozê xwe dikin li gorî derfetê û li gorî wê rojê. Yanî carna nabe 21 bes dîsa jê mehrûm namînin. 20 e, 22 ye, 21 yanî Kurd li vê derê pir in. Roja xwe yî Newrozê li dar dixin û bi rastî gelekî pêr diwestin. Gelek hunermendê mezin û navdar hene, beşdar dibin. Milet gelekî beşdar dibe. Sala dî we dît ew Newroza gelekî mezin çêbû li Koln. Îsal jî wê yeka mezin bêhtir ji wê meztir wê çêbibe îsal. Li Frankfurt, li Koln, hevî deverê Almanyayê mezin û her wiha li welatê dî jî ê weke Almanya, weke Swêd û Swîsra û Nêmsa û van derê wisa jî çêdibe. Milet Li benda vê rojê bi rastî hemî beşdar dibin, yek dest in, yek deng in. Wê îsal baş bê, îsal taybetmendiya wê heye, wê îsal xweştir bê ez dibêjim. Înşallah Newrozeke xweş û destpêka ke em bêjin xweşî û aramî her kes bi reng û nasnameya xwe bijî Newrozên xwe em li dar bixin. Baş e mamoste Ziyad niha dema bê berhemên din henin Tu li ser kar dikî niha ku derkeve yan niha ne diyar e tiştek? Belê berhem hene. Înşallah vê carê ez berhemkê derxim ez ê diyarî we bikim pêşî taybet. Spas ji bo te. Ez tu her hebî. Ez berhem her hema tu karî bêjî her sal ez yan berhemkê dua tiştê ku em karîbin kar bikin biçek kar jêr divê ez belav dikim. Wekî din jî dawet û şahî û Aîd û tiştê wilo ne em peşdar dibin. Lê stranê taybet ez her sal amade dikim û belav jî dikim. Belê. Baş e, di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje mamoste Ziyad yan xalek min nepirsî kerem bike. Xwedê di dawiyê de ez Newroza miletê xwe û miletê Kurd li her çar parça teva pîroz dikim û ya we jî karmendê Bûyer FM ez gelekî spasiya we dikim. Em hêvîdar in îsal Newrozek yekîtiyê bê, Newroza aşîtiyê bê, yekîtiya Kurdan me dît, yekrêzî bi nav û deng bûn yanî ew rûniştin û konferens û li tevaya cîhanê em pê kêfxweş bûn, li tevaya Ewropa me dît li her çar parça li hev civiyan, biryar û daxuyanî baş dan. Em jî belkî bibin wek wa miletê derdora xwe xwedî maf û xwedî welat û em belkî em ji xerîbiyê hemî vegerin, em ji vê penaberiyê xilas bibin. Belê. Gelek spas. Newroza pêşiyê Newroza pêşiyê piştî rejîma Baas ku em em ji zimanê me û mafê me û Newrozê me heriman dibûn û nasnamê me. Em hêvîdar in nema ew tirs û qirkirin hebe û Newrozek wilo azadî azad em li dar xînin Belê. li welat. Gelek spas hunermend Kurd Ziyad Heso bi rêya telîfonê tu bi me re bû Newroza te pîroz bû Newroza hemû xelkên me xort û keçên me yên li me guhdar dikin pîroz be û her sal bi kêf û xweşî be. Newroz bûka salê ye. Newroz Newroz Newrozê. Li heyva darê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Çavê me hemyalê ye. Newroz Newroz Newrozê. Cejna Kurdistanê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Newroz bûka salê ye. Newroz Newroz Newrozê. Li heyva darê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Çavê me hemyalê ye. Cejna Kurdistanê ye. Tu bi xêr hatî Newrozê. Pêla agir bilind e. Newroz Newroz Newrozê. Geriya li bajar û gunda. Tu bi xêr hatî Newrozê. Mizgîn bidin şehîda. Newroz Newroz Newrozê. Ala Kurda me hilda. Tu bi xêr hatî Newrozê. Pêla agir bilind e. Newroz Newroz Newrozê. Geriya li bajar û gunda. Tu bi xêr hatî Newrozê. Mizgîn bidin şehîda. Newroz Newroz Newrozê. Ala Kurda me hilda. Tu bi xêr hatî Newrozê. Belav bikin nama û nûça. Newroz Newroz Newrozê. Gazî kin xort û keça. Tu bi xêr hatî Newrozê. Newroza me pir xweş e. Newroz Newroz Newrozê. Pîroz bê li her çar parça. Tu bi xêr hatî Newrozê. Belav bikin nama û nûça. Newroz Newroz Newrozê. Gazî kin xort û keça. Tu bi xêr hatî Newrozê. Newroza me pir xweş e. Newroz Newroz Newrozê. Pîroz bê li her çar parça. Tu bi xêr hatî Newrozê.